Berbanga xweş Newroz e tava rojê. Keske soreşan pîroz e destana. Em vê komployê ket sala 27 de em vê komploya ser serokatî şermezar dikin. Em ne bi axaftinê tenê şermezar dikin. Bi yanî rojane rojane em ser piyane ji bo em vê komployê vala derxin û zaten weke gelê Kurd bi taybet ev komplo vala derket dema ku me pişta serokatî xwe û em li gorî fikr û felsefa Rêber Apo em tevgeran me ev komployê vala derxist ji ber ku ev komplo berdewam e. Heta îro jî ev komplo berdewam e. Hedefê wa yekememîn tunekirina gelê Kurd û tunekirina fikr û felsefa Rêber Apo ya ku pê dibakê ji bo her kesî ne ji bo gelê Kurd tenê ji bo hemî çi netewa ku bin tê binpêkirin ji bo wê netewê ji ber ev fikr û felsefa Rêber Apo dîtin xeteriya wê ser bercewendiya wan bi taybet dewletê yê ku destê wan di vê komployê de hebû xeterî ser xwe dîtin rabûn dest vê komployê kirin û êrîş rojane rojane bi taybet ser gelê Kurd kirin. Tîrên rojê tîn weşandin ser zer. Em îro ro em derketine vê meça hanê ji bo komplaya ser serokatî ji 27 sala di di hundirê zindana di ev dewleta Tirkî ev komplaya ser me çêkirin ser miletê Kurdî hemûyî çêkirin û em îro ro em derketine û li dû felsefa Serok Apo em ti carî ji dû dozayî venagerin û em ê dewam bikin heta heqê miletê Kurd em bi dawî bînin.